Jnavên Çiyan a radyoya denge gelden başkodarên hêjayî 23 Eylûlê 2025 sêşemlî Brükselê saat 13 li Amedê 14 em ên nûçeyên di nava rojê de pêşkêş bikin destpêkçen ser nûçeyên me. HPG 6 gerilayên şehîd bi bir anî. Büroya Hukaya 7 salê daxuyanî da. Bi hezaran îmzeyên hatine komkirin ji saziyên nav neteweyî re hatin şandin. Duran Kalkan şehîd Rıza Altun bi bir anî. İran û Rusya ji bo avakirina yekîniyên nû yên enerjiya atomî li hev kirin. Dubareden başkodarên hêjem dest bi berfêriya nûçeyên xwe dikin. HPG 6 gerilayên şehîd birêzdar bi bir anî û got bi ısrara xwe li ser xeta fedayîtê ya Apoyê bûn milîtanên mînak. Daxuyaniya navên de ragihandin û çepemeniya hêzên parastina gel HPG NRÇ bi vî rengî ye. Milîtanên qewîm ên têkoşîna azadiya ya gelê Kurd hevriyên me Rêzan, Mervan, Amed, Kurtay, Dijwar û Simko li herîmên parasteyên medyayê di demên cuda de değrişên dijmin de şehîd bûn. Hevriyên me Rêzan, Mervan, Amed, Kurtay, Dijwar û Simko ku dilê wan ji bo şoreşeke azad lê da û divê oqurê de her cure berdeldan ber çavên xwe şopên welê di dîroka me ya têkoşînê da ku jê naçin. Bi ısrara xwe ya li ser xeta pêdayîtê ya Apoyê û îradeya gelê xwe ya Kurd bûn milîtanên mînak. Li gelek qadên herêmên parastin yên medyayê di ber xwedana dijî êrişên dagirkerî û qirkirinê de lêyêniyên herî pêşcî girtin û rûmeta gelê me parastin. Hevriyên me Rêzan, Mervan, Amed, Kurtay, Dijwar û Simko bi şadeta xwe hinceteke têkoşînê yan û ji hevriyên xwe û gelê me re hiştin. Weke hevriyên wan di serî de ji malbatên hêja yên hevriyên me ji hemû gelê Kurdistanê welat Parîzê ser saxiyê dixwazin û soz didin ku têkoşîna ji me re hiştine em ê bi berpirsiyariya ku hêjayî wan bi teqez bigihînin serkeftinê. Agahiyên li ser nasa me hevriyên me yên şehîd bûne bi vî rengî ne. Rustem Mustafazade bi nasnav Rêzan Gaysî, navê dayîk Amîne, navê bav Mustafazade. Li Mihabatê ji dayîk bû di 28 Hezîrana 2017 de li Zapê şehîd bû. Ferhat Ostan bi nasnav Mervan Reşo, navê dayîk Asya, navê bav Celal. Li Wanê ji dayîk bû di 28 Hezîrana 2017 de li Zapê şehîd bû. Murat Dara bi nasnav Amed Pîr, navê dayîk Bezna, navê bav Hıdır. Li Colemêrgê ji dayîk bû di 28 Hezîrana 2017 de li Zapê şehîd bû. Agit Ertaş bi nasnav Kurtay Giravîn, navê dayîk Fatma, navê bav Munîr. Li Wanê ji dayîk bû di 1 Tirma 2017 de li Metinayê şehîd bû. Adem Kurtay bi nasnav Dijwar Berxwedan, navê dayîk Elmas, navê bav Hacî. Li Antalyayê ji dayîk bû di 21 Cotmeha 2017 de li Zapê şehîd bû. Sîna Secî bi nasnav Simko Arbaba, navê dayîk Kejal, navê bav Mustafa. Li Bane ji dayîk bû di 3 Mijdara 2017 de li Zapê şehîd bû. MYK û Dem Partiyê ji bo nirxandina geşedanên di rojevê de civiyan lêjnerê veberiya navên dî MYK Partiya Wekevî û Demokrasiya Gelan Dem Partî ji bo nirxandina geşedanên di rojevê de li navên da giştî civiya. Lêjne bi serokatiya hevserokên giştî Tuncer Bakırhan û Tülay Hatimoğulları civiya. Di civînê de asta pêvajoya aştî û civaka demokratîk gihîştiye aliyên pêvajoyê yên pêş nakevin û geşedanên di rojevê de bên nirxandin. Di civînê de her wiha dê xebatên di çarçoya kampanyayê em aştî xwazin ji ber ku de hatine kirin û xebatên hate dawiya meha îlo ne hatine plan kirin benî xweş kirin. Asa pêvajo gihîştiye û gemasiyên tên jîn de dîsa bên nirxandin û qadên ku Dem Partî dikare rê li ber veke dê benî xweş kirin. Yek ji mijarên herî girînka civînê jî dê nirxandinan hevserokên giştiyên Dem Partiye û şandeya İmraliyê yên têkildarî dîroka serdanên Rêber Abdullah Öcalan de be. Serrastkirinên yasayî yek ji rojevên sereke yên civînê MYK ye. Bi taybetî jî de giringiya serrastkirinên yasayî û guherdadkirina komisyonê ya li muxatabên esasî bê destşankirin û MYK çendek pêşniyaran bike. Gavên divê li piştî jî polîtikên qirkirina ekolojiyê bênavêtin û xebatên têkildarî meclîsê ku dedi yekê Cotmehê de vebê jî ji mijarên sereke yên civîna MYK ne.
Büroya Hukaya 7 salên erazibûn nîşane berovajî kirinê da. Büroya Hukaya 7 salê ku parêzeriyê ji rêbera porê dike, têkildarê berovajîkirina rastiya hevpeyvîna ku du hatiye weşandin daxuyaniyek da. Büroya Hukaya 7 salê diyar kir ku rexneyên rêbera polê hemberî Partiya Demokrasî û Wekeviya ya gelan dem partî nîne û got em dibînin ku hevpeyvîneke bi vî navê büroya me hatiye kirin, ji aliyê hin qadên çepemenî û hesabên medya dijîtal hatiye berovajî kirin û bi vî rengî hatiye weşandin. Gotînin ku dibêje mabesta Birêz Öcalan ji qada siyasî dem partiye û rexneyê nû jî divê çarçoveyê de ne rast nîne. Bêguman hemû beş dikarin bibin mijara rexneyên Birêz Öcalan. Lê belê di hevpeyvîna naborî de berovajî gotînin hatine berovajî kirin. Birêz Öcalan destşan dike ku di qonaxa çarêseriya pirsgirêka 7 salî de saziya siyasetê bi giştî ciddiyeta pêwîst nîşan nade. Rexneyê li siyasetê dike ku li şûna serkira pirsgirêkê ve diguhere şerê berjewendiyê. Ev gotin ji bo tevaya siyaseta Tirkiyeyê berovajî îddiayan têkildarî dem partiyê nîne. Eşkereye ku berovajîkirina beşa pêwendîdar a röportajê xizmetê ji pêvajiyê aştî û avakirina civaka demokratîk re nake. Em li bendê ne ku her beş bi vê hasasiyet û ciddiyetê tev bigere. Bi hezaran îmzeyên ji bo rêbera hatine komkirin ji saziya navneteweyî re hatin şandin. Ji bo hevdîtina birêber Aporê 20 tebaxelê Sûrî kampanya îmzayan û dê Îlûnê jî kampanya navnetewiya ez dixwazim bi Öcalan re hevdîtinê bikim dest pê kir. Kampanya li ser asla Sûriyê ji hêla însiyatîfa azadiya rêbera Sûriyê û însiyatîfa parêzeran ve hat organize kirin. Pêşengên civakê siyasetmedar hukuknaz akademisyen bijîş rewşenbîr û serokên aşîran beşdarî kampanyayê bûn. Ne pêkatiyên Herêma Bakur û Şatê Sûriyeyê yên Laskiye, Tertûs, Swêdiya, Humuz, Heleb û Şam tevlîbûn û daxwaza hevdîtinê bi rêbera porê kirin. 22 Îlûnê her du însiyatîfan bi daxuyaniyeke hevpar encamên kampanyayê eşkere kir. Di nava mehekê de 419 imza hatine kom kirin. Endamê reveberiya însiyatîfa azadiya rêber Abdullah Öcalan a Sûriyê ferzende Munzur dide zanin ku wan 22 Îlûnê navên keseytên ku dixwazin bi rêber Abdullah Öcalan re hevdîtinê bikin wekî name ji saziyên navneteweyî re şandine. Saziyên ku name ji wan re hatiye şandin evin. Netewên yekbûyî rêxistina pêşîgirtina îşkenceya Avrupayê CPT, Serokatiya Konseyê Yekîtiya Avrupayê, Konseyê Mafê Mirovan Netewên Yekbûyî û Wezareta Dadê ya Komara Tirkiye'ye. Hünermende Arjantinî Raso gele gut tiştên hene ku Abdullah Öcalan hînîme bike. Hünermend nivîskar Federaso Rajo bi komek nivîskar û hünermendên Arjantinî re li ser Instagramê kampanyayek medya dijîtal bi navê cihek ji bo Öcalan dayê dest pê kirin. Rajo û hevalên wê ev kampanya di çarçoya kampanyayê azadî ji Öcalan re statûya siyasî ji Kurdistanê re dayê dest pê kirin. Federaso derbarê kampanyayê de axivî got zêdeyê 10 salan ku em tevgera Kurd nas dikin. Em ji Öcalan hînî gelek tiştan bûne. Niha em hew didin bi nivîs û hunera xwe de Birêz Öcalan bidin naskirin. İmraliyê navenda deryayê ye. Li welatê me derya tune ye û em gelekî hêz ji vê deryayê dikin. Em gelekî hez ji vê deryayê dikin. Ji bo wê jî em nav heta bîra min got. Abdullah Öcalan ji bo min ne tene keseke ew di dilê min de deryayek e. Ji bo wê jî min xwez di dilê xwe de di mejiyê xwe de cihekî taybet bidin wî. Armanca me ew e ku Öcalan bidin naskirin. Birêz Abdullah Öcalan hatiye revandin û dîl hatiye girtin. Weke hukuknazekê ez vê kiryarê qebûl nakim û ji bo min zor destiyek mezine. Öcalan Mandela'ya vê demeye. Dema ku li wî difikirim rondik ji çavê min dibarin. Raca destşankir ku ısrar rêbera poda aştiyê de encamek ji rexnekirina kapitalizmê û got şer, çek, kuştin, wêranî û talankirinê xizanî birçîbûnê red dike. Pirtûka rêbera po manîfestoya Şaristaniyê Demokratîk berhemek mezin e. Her rûpela wê pirtûkê weke tabloya
فرانچسکو دگویا کو برخودانا گل اسپانیا یل همبری دا گرکری ناپولیونه کمپانیا مجی هم وی به چالاکیا فیزیکی جبو گل آرژانتینی هم وی به دستک جی برخودانا اوجالان او گل کورتره Duran Kalkan Gut Rıza Altun nişaneye xeta şoreşgeriya gişti bu. Ji peşengen tevger azadiya Kurdistanê Rıza Altun 25 İlûna 2025 de Êrişeke artêşa Tirka dagirkerde şehit bû. Bi mabesta salvegera şehadet wî ji peşengen tevgera azadî Duran Kalkan şehit Rıza Altun bi bir anî. Duran Kalkan Diyarkir Rıza Altun yek jiwan kesên destpêkê bû ku ji aliyê PKK ve bi fermî weke fermandarê navendiyê PKK hate erkdarkirin û got tevkarî li gelek perwerdeyên şervanan kir li ser her kesî kedavî hebû. Hevalê Rıza her cure erk û berpirsiyariyê meşand, endamtiya komîteya navendiya PKK meşand, erka endamtiya konserê ve ber a kêcekê meşand. Li çarparçeyên Kurdistanê û derveyî welat xebitî, karên îdeolojik, siyasî, dîplomatîk û civakî jî meşand. Di pêşketina têkoşîna şoreşgerî di mezinbûna tevgera apocî û girsêbûyîna wê de tevkariyên mezin kir. Kadro, şervan, gelê welatparêz û civak perwerde kir. Bi têkbîrina zehmetiyan rakirina astengiyan bi têkoşîneke bi wêrek a fedakar bû. Duran Kalkan da zanîn her çiqas şehîd Rıza Altun şervanê têkoşîna azadiya Netewî Kurd bû jî lê di heman demê de şervanê sosyalîzmê yê kur bû û got herdem ji bo serkeftina sosyalîzma demokratîk têkoşiya bi hişmendiya sosyalîst xeta keseyetiya azad û civaka demokratîk gihand azadiya Neteweyî tevahiya jiyana xwe wekî mîlîtanê azadiyê yê hişmend dewam kir û bi encam kir. Gerilayê Jazdarê Cemîlê Çîfçî bi nasnav Amara Rojbîn li wane hat bîranîn. Amara Rojbîn 22 Îlûna 2021 li Cudî şehîd bû. Bu bonê salvegera çarê şehadetdara taxayê yaliyê ya Riya Armûşê wanê taziyê hat danîn. Dayîkên aştî têja Meclisa Ciwanana Dem Partiyê Tuayder û Meya Der beşdar bûn. Li ser navê saziyan axaftin hatin kirin. Di kesiyeta şehit Amara'da şehidin şoreşi hatin bîranîn. Dayîka şehîd Amara Devlethan Çîfçî jî axivî got ew şehîda me hemûya ne Amara her kesiye. Di merasimê de dîmenê bahsa şehîd Amara dike hat nîşandan. Şandeye namê rêvera Po Gihan Şaxê Eşîra El Reşîd serdaneyên ji bo gihandina namê rêvera Abdullah Öcalan a ji bo Rûspî û şêxên Eşîrên Sûriyeyê re li bajarên kantona Cezîrê didome. Du şandê ji bo gihandina nameyê serdana Şêxa Eşîra El Reşîd a Sûriyeyê Xewar Hamîd El Hisoyê li gundê Tilsîdî a Qamişloyê kir. Şandê ji aliyê şêx ve hate pêşwazî kirin. Di rûniştinê de şêx Xewar El Hiso diyar kir ku ew bi nêrîn û dilê xwe bi rêber Abdullah Öcalan re ne û dixwazin dem dest fîzîkî bê azad kirin. دائما القائد يقول انه نحن في الشرق الاوسط لازم نكون موحدين وضمن الشرق الاوسط وخاصه العرب والكرد. ومو هاي الرساله الاولى لا يعني دائما القائد يعني يوصي انه العلاقه اذا Hevserûkê goşterê ji bo vegerê zemîneke hukukî pêwîst e. Hevserûkê goşterê Murat Sarı derbarê axaftina xwe ya li Komîsyona Meclîsê de agahî dan û got ji bo vegera gundên ku di salên 1990 de hatine şewitandin û valakirina bengeheke qanûnî pêwîst e. Divê pergala cerdewantiyê ku rê li ber vegerê digere bê betal kirin. Avakirina Komîsyona Encama Pêvajî û Banka Rêber Apo ye. Ji bo vê jî divê komîsyon godariya rêber Apo bike.
ev jil serkeptina pêvajoyê giringe. Divê dewlet li hemberî gavên ku ji aliyê Kurdan ve hatine avêtin gavan bavêje. Pergala cerdevantiyê gef û fikarên ewlehiyê çê dike. Divê bingeke qanûnî were danîn da ku gef û fikarên pergala cerdevantiyê ji holê rabe. Mînaxa herî şember xelkê kampla li Maxmûrê ne. Divê bingeke qanûnî were avakirin da ku bikaribin vegerin ser cî û warên xwe. Heke pêvajoyek vegerê bê destpêkirin divê navên Kurdî yên gundan bên naskirin. Eger ev nebe wê zirarê bide pêvajoyê. Besriye Tekgür got tevger azadiye Kurt bandor li tevaya gelên herêmê kiriye. Endamê Koordinasyona Mesajlan a Dem Partiye Besriye Tekgür Tekildarî banka rêbera po axivî û wiha got. Li rûşata navîn guhertinek mezin çêbûye êdî gel nikarin ji hêla dewletek neteweyî ve werin birêvebirin. Tevgera azadiya Kurd bandor li tevaya gelên herêmê kiriye. Gel ji mafên xwe azadiyên xwe dixwazin. Divê wateyê de banka rêbera po ne tenê li Tirkiye li tevaya rûşata navîn weke bankek çareserî hatiye dîtin. Eşkere bûye ku êdî zihniyeta yekperest ji hêlan gelan ve tê redkirin. Ji bo vê jî banka Birêz Öcalan pir giring e û dîrokî ye. Besriye Tekgür balkşanser têkoşîna gelê Durzî civakên Alewî û gelên din yên li seranserê rûşata navîn û wiha dewam kir. Di hemû şeran de zihniyeta yekperest heye. Hate dîtin ku bi hatina HTŞ ya li ser desthilatdariya Sûriye zihniyeta yekperest neguhert. Li Sûriyê tenê gelê Arep nîne gelên cuda û bawerên cuda jî hene. Pêwîstiya Sûriye jî bi aştiye û civaka demokratîk heye. Pêşketinên dawî jî nîşanî me dide ku gelên rûşlata navîn êdî nikarin bi zihniyeta netew dewletê werin birêvebirin. Perspektîfa demokratîk ekolojik û rizgariya jinan li çar halên cîhanê bûye daxwaza hemû gelan. Ev model li Rojava mînake. Besriye Tekgür herî dawî dibêje jin hem pêşengin û hem jî parêzveyanan aştiyê ne. Daxwazên jinan li rûşata navîn diyarkerin û jiyana hevper esas dikirin. Mînaka vê jî modela Rojavayê û divê li Tirkiye, Sûriye û tevayê herêmê bibe bingeha jiyana hevparî ya hemû gelan. Fencemil Mirîcana Fîlman a navê Tewiya Rojavayê li darxistin. Mirîcan dibin duruşma çîrokên hevpar sînemaya azad ji aliyê komîna Fîlman a Rojavayê te organize kirin. Mirîcan li bajarê Qamişlo di navbera 13 û 20 mijdarê de li hola navên da çand û hunerê ya Mehmed Şêxwetê li darxistin. Heta niha ji bo beşdarbûna Mirîcanê serlêdana 120 Fîlman hatiye kirin. Komîna Fîlma Rojava ragihan ji her çar parçeyên Kurdistanê, Sûriye, welatên Awropayê, Amerîka û Afrikayê welatên rûşata navîn serdana Mirîcanê kirine. Dê heta sihê cotmeyê fîlmên Kurd dirêj belge fîlm bên pejirandin. Her was senarîst jî dikarin bi senaryoyên xwe beşdarî Mirîcanê bibin. Ji derveyî nîşandana fîlman dê derhenerên fîlman jî semîneran bidin li ser fîlmên xwe û sînemayê bi temaşevanan re nîqaşan bimeşînin. Hêja birxistinên Mirîcana Fîlman a navê Tewiya Rojava cara yekem di mijdara 2016 de pêk hat. İran û Rusya ji bo avakirina yekeyên nû yên enerjiya atomî li hev kirin. Li gor Ajansa İrnayê cigirê serok û serokê rêxistina enerjiya atomî ya Îranê Mehmed Eslîmî têkildarî xebatên zengînkirina uranyumê de agahî dan. Ajans wiha dibêje Komara İslamiya Îranê û Federasyona Rusyayê dê di rojên pêş de peymanek li ser avakirina yekîniyên nû yên enerjiya atomî îmze bikin. Rusya wê 8 yekîniyên enerjiya atomî ava bike ku 4 ji wan dê li bûjehrê bin. Li gorî Ajansê amadekariyan ji bo cihbîçîkirina beşa duyemîn a peymana dualî qediyane. Bi taybetî cihek ji bo avakirina yekîniyên nû yên hêzê hatiye hilbijartin û
به همو آلوین پیویز هاتیه استاندن به امزاکرنا پیمانه و هفته آگاوکه گرینگ وره آویتن. سرک وزیر بلژیکای دویور بلژیکا دولت فلسطین ناست که سرک وزیر بلژیکای بارت دویور تکیلدارین ناسینا دولت فلسطین ده آخوی. دیویور دا خفتنا خود بالکشان سروان خالم بلژیکا ایرو به تبلیغونا کما ولاتن کو ناسکرنا دولت فلسطین راگهاندنه سینیالک سیاسی و دیپلماتیک یا به هزد جهانه پشتی کو آرمان جن دکلاراسیونا نیویورک ورن به دست خستن و تکیلین دیپلماتیک هم به دولت نویا فلسطینی را به باندور ورم مشاندن. اما هنگی وکرنا بالیوزخانه بلژیکای و مذاکرنا پیمان ناو نتویی جبون اسکرنا دولت فلسطین پک بینن. پیشی سرکومار فرانسای امانوئل ماکرون راگهاند کو پاریس دولت فلسطین ناسکریه پشت استرالیا، کانادا، انگلتره و پورتگیز راگهاند کو دولت فلسطین ناستکن. بله گودن جمعن و چه نیروش پیشکش کردن آن خاطر و دم باشه.